Li Tirkiye jaliyê kompanyaya rapirsiya şêwirmendiya Makê û zanîngeha Yedîtepeyê ve li ser ciwanan lêkolînekî berfireh hate encamdan. Lêkolîn di navbera 13 tîrmehû 20 tebaxa 2020 de li 71 bajaran bi 8000 ciwanên temenên wan di navbera 18 û 29 salî de ne hate kirin. Di lêkolîna berfireh de li ser psîkolojiya ciwanan, nêrîna wana li dinyayê û xwepênasekirina wan, pirsgirêk û nirxên wan, têkiliya wana bi siyaset, medya û dînî re pirs li wan hatin kirin û encamên balkêş derketin holê. Li gorî encaman, nîvê ciwanên Tirk û Kurd bextewar nîne. Ji sedî 76 wan ji bo pêşerojekî baştir dixwazin li derwelê bijîn. Ji sedî 77.6 wan ji ber torpîlê acizin û nebawerin ku ew bi qabiliyet û liyaqatê werin ciyekî. Her wiha ji sedî 86 ciwanan jî deyndar in. Serokê Şêwirmendiya Makê Mehmet Alî Kulat ji bo Kurdistan biçarê axivî û got pirsgirêka herî mezin ya ciwanan bêkarî û nediyariya siberojê ye. Gençlerde bir geleceğe yönelik kaygı son derece yüksek. Encama herî berbiçav ev e. Ciwan bêhêvîne û biendîşene. Psîkolojiya ciwanan têkçûye. Ciwan ji ber siberoja xwe dikevin nava endîşeyî û bawer nakin ku ev bi perwerdehiyekê baş û bi qabiliyet û xebata xwe werin cihekî. Ji lûma jî nediyariya siberojê pirsgirêka herî mezin dixuye. Li gorî Mehmet Alî Kulat, baweriya ciwanan bi siyaset û partiyên heyî nemaye û ciwan dixwazin ku azadiya wan bêberfireh kirin û pêşaroja wan him ji aliyê kar ve û him jî ji aliyê siyasî ve bête garantîne kirin. Özgürlük alanının geniş tutulmasını istiyorlar. Di serî de ciwan dixwazin qadên azadiyê bêberfireh kirin. Azadî xwe û baweriya ciwanan zêde dikin û wan bextewar dikin. Ciwan dixwazin ji siberoja xwe bawer bin û dixwazin Tirkiye bigihêje asta welatên azad û dewlemend. Her wiha ciwan medya sosyal aktiv bikartînin û rewşa dinyayê baş dibînin. Ji lûma jî divê siyaset û rêveberî xwe biguherînin. Li gorî encamên lêkolîna li ser ciwanên Tirkiye ji sedî 77.9 ciwanan divê baweriyê dane ku ti partiyek li gorî daxwazên gel û ciwanan polîtikayên hewce nameşîne. Li gorî encaman her çiqas ji sedî 74 ciwanan bi siyasetê re eleqedar bin jî ji ber ku ew ji siyasetê bêhêvîne li gel yên bêbiryar ji sedî 44 ciwanan didin zanîn ku ew ê di hilbijartinan de dengê xwe bikarneynin. Ömer Sönmez, Kurdistan 24 Ankara.